Bi boneya salvegera şehîdbûna Şêx Meşûq Xiznewî bi amadebûna hejmarek siyasetmedar û rewşenbîrên bajarê Qamişlo, Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye semînarek derbarê xebat û jînenîgariya Şêx Meşûq Xiznewî li dar xist. Di vê derbarê de Mecdel Delî endamê Ofîsa Siyasî a Partiya Yekîtî ji Rêbaz News re behsa giringiya vê kesayetê û semînarê dike. Doktora di şerîa de hazir bû bi tevgera kurdî de û hişt bi tevgera kurdî nerîna wê di dîn de bixeyire û hişt gelek kesê gi nizanîbûn bê camî çi ye gi li mêj nedikirin gi bên camiyê ji bo gi xutbê hazir bibin ji ber gi nerîna Şêx Meşûq nerînkî cuda yî ne wek xelkê gi berê qala dîn dikirin. Û çûna wîna ji Eyda Nîrozê re gi çû Wek hevî kir neqeba tevgera kurdî gişa de ehzabê kurdî çi çep bin rast bin çi navê wan e em nizanim tedî ehzabê me hingî navê wa gelek in em hewz nakin bi navê eşxasa marûf in bes fe ew çû konê gişa û eyda gişa kir û di di wir de tirfak pêr çêbû pîrekek nenixumandî bû wexta şêx dît û heybeta wêna fedî kir rabû şirpmak avêt ser porê xwe xwe nixumand. Fe got ku ev gunehê me ye ne gunehê we ye. Em. Dedekî semînyarek li Mekteba Yekîtî Kurdistanî Sûriyê Şêx Ebdulsemed pê re bûye. Wê semînyarekê bide ser Şêx ji ber Şêx Ebdulsemed yek jî hevalê Şêx bû. Jiyana wî na dişopand pê re bû mil bi mil û pê zanîbû ku çê pêr çê dibe di karê wî de di xebata wî nade. A îro wê şêx wê wê semînyarê bide em ê lê guh gora şehîd em ê qursek gul deynin ser gora şehîd em ê navê bîr bînin û em şehîdê xwe ji bîr nakirin bîn bendî ber xidmeta miletê xwe de ew kesê ku wefadar û miletê xwe re miletê me ji war wefadar e ji ber wilo em vê yekê em karê hanê dicî.